Fatîh Taş. Banga Heq. Qelema Şîn. Yasemîn di sûka Nusayretê de bi piyê xwas baz dida. Bi bombebaranên Siyonîstan hinek avahî hilweşiyane û bi ser rêyan de qelibîne. Yasemîn di nav perçê hesin û keviran de baz dida. Dema hat dawiya sûkê li milê rastê vegeriya. Çend gavên din jî avêt û kete dikana Mehmûd Beşîr. Bi kelecan deriyê dikanê vekir. Bîhna wê çikiyabû. Her du destê xwe da ser çokê xwe û bejna xwe bi xwarê de şikand. Hilme hilma wê bû. Zimanê wê nedigeriya ku derdê xwe bêje. Dikandar Mehmûd Beşîr bi ketina wê ya dikanê û kelecaniya wê ji nişka ve rabû piya. Ji pişt dezgê derket û ber pê hat. Bi milê Yasemîn girt û wê li ser kursiyê da rûniştandin. Çi bû keça min? Çi bela te ye? Tu çima ewqas bi kelecanî? Qe, qe, qelem xalo, qelemekê bide min. Qelema çi? Tê çi bikî bi qelemê? Min ji te tişkî fêm nekir. Ma ders û mektebe ye keça min. Ka hinekî bîna xwe bide, ez ji te re qedehekê avê bînim. Mehmûd Beşîr bi gavên lez çû paşiya dikanê. Xezze, bajarekî ji bajarên Filistîn e. Erd û axa Filistîn bi dehsalan e ji aliyê rejima Siyonîst ve hatiye îşxalkirin. Lê rewşa Xezze hê xirabtir e. Lewra rejima îşxalker bajarê Xezzê dorpêç kiriye, ji aliyekî ve bi dîwarên beton dor lê girtiye, aliyekî din Behra Spî ye. Sê deriyê sînor hene li Xezzê. Ji van deriyan du derî dîsa ji aliyê rejima îşxalker ver têne kontrolkirin. Deriyê Sisyan ku deriyê Refahê ye, ew jî li hêla sînorê Misrê ye. Belê mixabin di vî derî de jî dîsa bê îzna rejima Siyonîst tu tiştekî nakeve hundirê Xezzê. Li bajarê Xezzê nêzîkî sê milyon însan dijîn. Sê milyon însan di esra 21an de di nav dîwar û behrê de têne pelçiqandin. Wekî her sal, her meh, her heftî û her rojan rejima îşxalker dîsa bajarê Xezze bombebaran dike. 7 milyar însan hînî van bombebaranan û zilma rejima îşxalker bûne. Êdî tu kes dengê xwe ji van qetlîaman re jî dernaxe. Yasemîn El Qesas, keçikeke 11 salî ye. Li bajarê Xezze, taxa Şêx Ridwan, li sûka Nusayretê dijî. Bavê wê ji aliyê rejima îşxalker ve şeş sal berê hatiye şehîdkirin. Ew, diya xwe û pênc xwişk û birayên xwe bi hevdû re dijîn. Yasemîn wekî tevî zarokên dinyayê xwendevanek e, lê mixabin mekteba Yasemîn bi bombebaranan xerab bûye. Pirên hevalên wê û mamosteyên wê ji aliyê rejima îşxalker ve hatine şehîdkirin. Dikandar Mehmûd Beşîr bi vê yekê dizane, îro ne roja mektebê ye. Ka wê qelem ji çi re lazim be ku Yasemîn jê qelemê dixwaze. Mehmûd Beşîr ji paşiya dikanê ber bi Yasemîn ve hat. Di destê wî de qedeha avê. Aştere keça min, avê vexwe, bila hinekî bîna te derê. Ez netîme xalo, ez avê ve naxwim. Qelema te ya şîn heye xalo, qelemekî bide min. Diya min li hêviya min, divê ez lez bikim û herim. Qelema şîn tune ye keça min, ka ji min re bêje tê çi bikî bi qelemê? Ma îro roja qelemê ye, tu nabînî çi sosret heye li derva. Çima ji malê derdikevî? Zû ka here malê cem diya xwe, dernekeve derva. Ma qey mekteb? Hê gotina dikandar neqediyabû, Yasemîn ji nişka ve rabû piya û ber bi derva baz da. Dîsa di sûkê de di nav perçê hesin û keviran de dest bi bazdanê kir. Carnan ji dûr ve, carnan ji nêz ve dengê teqînan tê. Ser bajarê Xezzê dûyê reş girtiye. Dengê ambulansan tê. Dîsa hinek birîndar yan jî şehîd hene. Bîn li Yasemîn çikiyaye. Hat ber dikaneke din. Derî radayî bû. Li aliyê din fetilî dikanekî vekirî dît û çû hundir. Xalo, di dikana te qelema şîn heye? Qelema çi keça min? Qelema ku mamoste pê textê dersê dinivîse. Ji min re lazim e xalo. Ku hebe bi xêra xwe yekê bide min. Aştere perê wê. Yasemîn çend perê hesin danî ser masa dikandar. Dikandar li perê rihênd û vegeriya Yasemîn. Rake perê xwe keça min, aştere qelemê, lê zû ka here malê, li derva nesekine. Bi dirêjkirina qelemê kêfa Yasemîn hat, qelemê da destê xwe û ber bi malê vegeriya. Dema gihîşte serê sûka mala xwe, kire qêrînî. Beriya niha dengê bombeyê ku dihat li avahiya wan ketibû. Avahî bi ser diya wê û xwişk û birayên wê ve hatiye xwarê. Dengê girî û qêrînê wê bilind dibin erşê xwe da. Di destê wê de jî qelema şîn, hişk pê girtiye. Cîranên wan, merivên der û dorê li dora avahiya wan di binê enqazan de li merivan digeriyan. Yek ji cîranên wan ber bi Yasemîn ve hat, xwest ku teseliyekê bide Yasemîn. Yasemîn digirî û dilerze. Yasemîn, tu çawa derketî derva? Diya te, xwişk û birayên te li ku der in? Ew tev li malê bûn xalo, ez çûbûm dikanê, min vê qelema şîn girt. Diya min ji min re gotibû here qelemekê bîne. Diya te ji bo çi xwestibû? Wê bi qelemê ser destê me û milê me navê me binivîsandina. Dema em şehîd biketana ji bo em bêne naskirin, lê hê ez negihiştim malê ew tev şehîd ketin xalo. Bi xeberdanê re jî dikir qêrîn û digiriya Yasemîn. Girîneke wiha ku tenê Rebbê Semî girîna wê dibihîst. Dinya kerr û kor ne ew didîtin ne ew seh dikirin. Cîranê wan li ser çokê rûnişt, Yasemînê girte nava herdu milên xwe, serê wê da ser paşila xwe û pê de giriya û giriya.